Zarokên Şoreşa Rojava bi her awayî hewl didin xwe di warê zimanê Kurdî de pêş bixin. Di vê nûçeyê de em ê behsa çîroka pênc zarokên cêwî bikin, Mehmûd, Salim, Mihemed, Darîn û Arîn. Her pênc zarok di sala 2018 de di perekê de hatine dinyê. Zarok niha refa diduan in, li bendê ne ku sala nû ya xwendinê di refa sisiyan de bi zimanê xwe hîn bibin. Her pênc zarok bi xwişka xwe ya mezin Larîn û hevalên xwe re her roj kom dibin, waneyên xwe û agahiyên derbarê ziman de bi hev re parve dikin. Pirtûk û helbestên bi kurdî dixwînin û zimanê xwe bi pêş dixin. Bi kelecaneke mezin li benda vebûna dibistanê ne. Dayika zarokan Hena Elî diyar kir ku mafê her gelî heye bi zimanê xwe bixwîne û fêr bibe. Mafê zarokên kurdan jî heye ku bi zimanê xwe bixwîne. Roka me ya gulîze tîrêj veda li her de Vabû qebqeba kewê çavan vekin ji xewê Ger hûn şiyar bibin zû dê geş bibin laş û rû Bo dûr bixin nexweşî baş guh bidin paqijî Her dem bi tevgera bar saxlemî dibe hiş û laş. Çûn dibistanê xwe kurdî zimanê wa bû. Me dixwest zanî bielimin zimanê xwe. Ê erebî jî hebûn, nêzîk jî bûn, me neşandin. Me got bera bielimin zimanê xwe, bela herin dibistanê ê zimanê kurdî û bi hev dirin, bi hev tê. Elhamdulillah giş serkeftî ne û hij di medresa xwe dikin û hij ji kitêba dikin, hij ji zimanê xwe dikin. Taban ne ino muşkile tune bielimin erebî, îngilîzî bes ino esasa we bela ana kurdî be û dûra pişkî mezin bûn me ro wa bielimîn erebî, wa bielimîn îngilîzî yanî muşkile tune. Bes ew yanî ez dixwazim bielimin.